خەلکێن باژارê Amûdê jî ji bo bilindkirina nirxê sûtemeniyê li herêmê xwepêşandanek li darxistin. Xwepêşandan li nabarasta bajarê Amûdê hat li darxistin û bi dehan ji xelkên Amûdê û gundewarên wê tevlî bûn. Di xwepêşandanê de daxwaza kêmkirina nirxê sûtemeniyê hat kirin û hat diyarkirin ku ev biryar barê xelkên herêmê giran kiriye. Em îro derketinin ji bo nirxê mewada bi geştî û ê neftê bi şeklekî am. Îro xelkê me bi rastî lazim şiyar bin. Em lê nerin siyaseta birçîbûnê, ne rexnê mazotê û ne rexnê nanê. Siyasetek birçîbûnê ji ser mentîqa me tebiqe. Wê mentîqa me dixwazin şerxekê mestir bikin, berê em perçenin, perçebûna me firetir bikin. Hêviya me ki milletê me şiyar bi ji van siyasetê birçîbûnê re û ji gotina me ji hikûmeta Şamê re siyasetê birçîbûnê tî carî bi ser neketî û berê geleka hikûmeta bi pê kiriye û bi ser neketinin. كرد يعني ملتي كرد بنا رقص سري قرجات سكنه يعني افر من رادبل سري متني رادبه يعني تهر وكي دي نوك باجاري كردينه يعني افش مازوت افش غازه كاتشت كنش في ملتي يعني تخوازن في ملتي بساغتي بشوتين يعني بس سياسات شوتي خراب تحقي في ملتي نمادبه ام كسي ما بعد سرخو قبول نتكرم رابن يكي احمد الشرع سرخو قبول بكن